Benim mikrofon nerede? Abi ya. Li Tirkiye namzedî CHP hilbijartina Serokkomariya sala 2018 û di heman demê de parlamenterê CHPyê berî Muharrem İnce ku dihate çarekirin ji partiya Xwedî îstîfa bikin û partiyeke nû ava bikin, bi daxuyaniyeke çapemeniyê ragihand ku ev dev ji partiya xwe bernede, ev ê çarê Îlûnî de li bajarê Sîvaza Bakurê Kurdistanê dest bi xebatên xwe bike ji bo muxalefeteke bihêz. Gelo Muharrem İnce dê bi nexşeriya xwe ya bi navê hezar rojan di tevgera welat çi bikin, ev yek di nava raya giştiya Tirkiye de cihê Meraqê ye. Ev daxuyanî Muharrem İnce ji aliyê hin pisporan ve veke rikeberiya di nava CHP de tê binavkirin û dibêjin İnce careke din dixwaze xwe bo namzediya Serokkomariyê amade bikin. Muharrem İnce'nin Bin Günde Memleket Hareketi bir sonraki Dema emberê xwe didin daxuyaniyê Muharrem İnce diyare ku partiyekî nû ava nake. Zêdetir balkişandiye ser qayişkêşan û rikberiya di nav CHP da. Hewla Muharrem İnce ya bi navê de hezar rojan da tevgera welêt amadekariyeke bo hilbijartinên Serokkomariyê ku tê çavarêkirin di sala 2023 da bête li darxistin. Ji ber vê çendê zêdetir dixwaze piştevaniya Kurdan jî bi dest bixe. Şiloma jî her behsa Kurdan dike. Dibe ku ev hewla İnce di nav CHP da di mijara Kurdan da bibe sedema xwe rexnekirinê jî. Her wiha Muharrem İnce di daxuyaniya xwe de balkişan sergiringiya Kurdanî hilbijartinên şaredariyê de û spirsdariya Kurdan kir. Lêbelê siyasetmedarê Kurd Neviyê Şêx Saîdê Pîranî Diyadîn Firat jî balî dikişîne ser vê spirsdariya İnce û dibêje heşmendiya CHP û ya İnce heşmendiya Kemalizmî ye û înkarkirina Kurdan e. Loma çûna Sêwazê jî bû Kurdan peyamek e. Tu radibê dibêjî ez terim li Sêwasê dest bi tevgera xwe dikim. Li Sêwasê Quvayê Millî înkara Kurdan e, mafê înkara mafên Kurdan e. Çûn Loderê li Erzurumê di Kongra Erzurumê da, Kongra Sêwasê da alîkariya Kurdan girtin û hatin paşê jî di 1924 da Kurdan înkar kirin, tu mafekî jî ji Kurdan ra nas nekirin. Yani fikra wan, armanca wan li ser xapandina Kurdan e. Di tarîxê da jî gelek Kurdan xapitan Demokrat Partî Menderes di ser muhafazakarî siyaset kiriye. Kurdan xapandiye, li piştê wî Demirel xapandiye, Özal xapandiye, Tansu xapandiye. Di hilbijartinên Tirkiyeyên Serokkomariyê ên sala 2018 de Muharrem İnce veke namzedê CHPyê Serokkomariyê ji CHP zêdetir deng bi dest xiste bû. Pispor jî dibêjin Muharrem İnce hezar rojan de dê seranserê Tirkiye û Bakurê Kurdistanê bigere ku di hilbijartina 2023 de careke din xwe weke namzedê Serokkomariyê bide nîşandan. Lêbelê pispor di vê baweriyê dane ku êdî zêde hêza İnce nemaye. Vural erişmiş. Kurdistan 24 Ankara.